aktör ve pevajoy beraber ucalanı. Tüm milletteki veka milletteki gele Kürt gücü ajitiyera diyecek ki yani beavmaya veka insan ki beavmine var saravi hakkak merak. İni tiş bu kuştun nasıl seri. Bu karakterin nasıl seri. Gerek ini çevir ve çekinici bir de sevan kesayı kuteye kirini gerek merdesi odrejivan ke. Desi bratiye ver. Gelê Kurd cîhanê da de heremê da de Kurdistanê da yani azadî xwaze ji her kesê ra bi zimanê xwe jî zimanê çiqa îsana çiqa di cîhanê da îsan hene her kesê zimanê her kesê dixwaze û ber wî de jî bedel de bedelê mezin jî daye ez bawerim ev pêvajoya hanê hê bi serkeve çinkî çima ê bi serkeve çinkî em li vi dera em îmza kampanyasikî vekiriye mîna anketekiye bawerim hevalê gotênê li vir gelê gotê îmza davê jê tev jî destek didin vê pêvajoyê rêxistinê destek didinê alîkarî dinê van hevalê got di heps û zindana de bi serî da rêberê gelê Kurd Serok Apo tevahî dervayê welat em bêjin ê welat hemiya ra azadî dixwazin